Dem baş temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Bijara xeleka bernameya me îro li ser ew pêwendiya dîrokî di navbera Misriyan û Kurdan de ji destpêka dîrokê ta roja îro ta kîja redê ew wê asteyê ew pêwendiya di navbera Kurdan û Misriyan de cihê xwe girtiye. Di alî dîrokî ve gelo ew pêwendiya di navbera Kurdan û Misriya çi ser çi pirgalê şêwazê avan bûbûn. Paşê ew bêjin serkirdeya Misrî di serdema nûjen de çawa pêşwaziya ew beşê rewşenbîrên Kurdan kirin dema ku piştî ew heriftina Împaratoriya Osmanî û her jî piştî heriftina yan bêjin şikestina têkçûna şoreşên Kurdî rola Misriyan di aliyê vejandin û rola a Bedirxaniyan jî ji xwe di wê heyemê de ta çi radeyê Misriyan alîkar bûn bo derxistina rojnameya Kurdistan li Qahîrê. Wekî em dizanin piştre di serdema nûjen de paşê serkirdeya Misrî çawa alîkar bû bo tevgera rêzgerîxwaza Kurd. Di çarçoveya vê mijarê û li ser van xalên giring em ê mêvanê xwe re giring geşe bikin ji xwe mêvanê me jî rojnamevan û nivîskar mamosta Refîq Îbrahîm. Mamosta tu bi xêr hatiyî em gelekî dilxweş in beşdarî hete. Wan bimîne di xêr û xweşiyê de gelek spas ji we re. Mamosta me wilo ji destpêka dîrokê ve min bêjin ew pêwendiya di nava navbera Misriya û Kurdan de bêjin ew tebîeta wê şêwazê wê pêwendî bi çi awayî. Yanî Gimerol tarîxê vegere yanî mumkin e yanî ana tarîxa em bêjin jî mumkin e pêwendiyê Kurda li gel Misriya yanî ji wê tarîxê bêtke yanî zêdetir be yanî berî wê tarîxê bijî lê ema berî wê jî be. Talema ge em bêjin Kurd dîrokî di mentiqê de yanî mani'e tune ye ge pêwendiya bi hemû împaratoriyatê berê Ji ber ku împaratoriyatê Kurda jî hebûn. Yani em bêjin Horî, Mîtanî, em împaratoriyatê Kurda jî hebûn. Divê dema ku împaratorî hebin, divê pêwendî jî hebin, divê elaqat jî hebin, divê tevger jî hebin, divê çûn û hatin jî hebin. Ji ber vê yekê yani wek wesaiqê ê mismarî. Yani wesaiqê mismarî ê ekidandin û rewabitin gelekî baş di Di navbêna Kurda û Misriya de hebû, di adî dewleta Mîtanî de û Feraînê Misrî de. Wek em zanin hedaret her du hedaret hedaretin gelkî kevin di dîrokê de. Ji xwe em bêjin hedareta Mîtanî ji xwe wa şûkanî jê wê bû. Wek em bêjin ana serêkaniyê. Li gor tiştêk derketin ji wa şûkanî yanî di ekidandin ge ino elaqat û pêwendî û ev memleket memleketek Kurdî bû, memleketek Mîtanî bû. Yanî Xwestin di wê demê de jî wextê ku behsatê Ezherî çûn jî xwestin ku bişewihînin tarîxê întîsab bikin ji qewmin dijî re bes ema yanî kesên ku li ser disekinin Bolonî bûn em bêjin Êrlendî bûn hinek jî hinek Îngilîzî bûn ku tarîxê em nikarin bişewihînin. Em ê tarîxê rastî bêjin bes ku hûn bixwazin bişewihînin ew îşê me nema jî heye bi xwe ê me me li cem xwe tarîxa rastî deynin. Yanî xwestin ku vê jî xerab bikin. Mesela Misriyan veger mijara xwe yanî pêwendiya Misriya û Kurda bi rastî jî ji demê Bîtaniya dest pê kirin. Wek çûn hatin da bêna wana çêbû em bêjin elaqatê tîcarî di navbêna wana de hebûn tevger hebû çûn hatin hebû tevlî ku mesafetê gelkî dûr jî hebû bes yanî elaqatên gelkî baş di navbêna wana çêbûn bi taybet di adê Thotmisê ê Sisiya de û di ahdê di adê Toşarna ew ew melekê mîdî ê Kurdî di navbêna wan pêwendî gelekî xurt bûn û di wê demê de yanî musaharak jî çêbû yanî ew melîka mîtanî Coryana Taban ew Thutmosê Siya ew ji xwe re anî û bû bingeha pêwendiyê bû bingehek bû bingehek Thutmosê çara bê dinyê. Yani ew Thutmosê çara ji wê neviya mîdya çêbû. Ew jî bû esasek eleqat bêtir xurt bibin û hevpeymanîk wek em bêjin newek ji newê hevpeymanîk siyasî çêbibin navê navana de. Yani binû dê wêna jî Em bêjin ê ê esasî ticaret xurtir bibe di navbêna wana de, mijarê zîraî di navbêna wan de xurtir bibe, şer di navbêna her du memleketa de dernekeve, di heman hegêk hebe di navbêna wan de ku xeterek bê ser her du dewleta, yanî wek em bêjin peymanek peymana yekemîn di navbêna Kurd û împaratoriyetên di de feraîne de yanî ew ew hevpeymanî di navbêna wana de. Tê wê wateyê ku mamoste. Împaratoriya Mîtanî û Hûriyan û Împaratoriya Fironî tixûbê wan nêzî hev bûn xuya ye. İmparatoriyat wê çaxê berfireh bûn. Ne wek ana dewletê ana bin. Mesela ana em bêjin Sahra Sahraya Erebî mesela giş berê hudud nabêna wana tune bûn. Yani em bêjin dewletê Xelîc giş dewletek bûn. Bilad Şam hebû giş dewletek bûn. A ji ber vê yekê împaratoriyatin muhedded hebûn di wê çaxê de. Yani ne wek ana bi sedê dewleta çêbûne. Ana wê çaxê mesela dikarê împaratoriyatê wê çaxê êk rola wan a mezin bû. Dîrokê de dikare ser destikî bijmêr. Ser her dest dikare bijmêr yanî. Wek te got ana Bîzantî bûn, Mîtanî bûn, Fironî bûn, em bêjin hedareta Yunanî bû, evana Babilî du wana dihatin. Lê ema yanî împaratoriyatî sereke ê rolek mezin nîsin di mentiqê de ev her 4-5 împaratorî bûn. Mamosta bi rastî tiştek hate bala min Diakalov behsekî Rûsî heye dibêje dibê dibê wê di wê demê de Fironîye nav li herêma Împaratoriya Mêdî kirine gotiye ew welatê rojê yan soro yan xor yan welatê xor û ew dibêjin ev gotina Sûriye ji wê hatiye. Heye heye ev lîkolîna heye heye bi rastî min jî dît bes yanî yanî berava jî vêna jî tiştên derdikevin yanî meselen ana Suryanî dibêjin bê Sûrî meselen navkî Suryanî mumkun e yanî mumkun ne xerîb ha yanî ne xerîb ke ew ev navaya ji wê demê hatibe. Ji ber ku ev lêkolînera bi rastî jî lêkolînerkî jêhatî û bi zanistê gelekî zane. Tê jêhatî di dîrokê tê yanî belkî dewkî na tune bin. Ev xwe Diyakanov mumkun e yanî. Bê birîna gotina mamosta. Diyakanov bi xwe jî ew xwe dispêrê bavê dîrokê yê Herodotus. Rast. Herodotus eva gotiye Fir'oniye nav li welatê Xoriyan Sûriyan kiriye. Ji ber ku Mîtanî hûrî bû. Mumkun e, mumkun e. Tişkî Mamosta ew qonaxek bû di pêwendiya navbera Kurd û Misriyan de qonaxek ku bijî weke te gotî belkî berî wê jî hebî. Lê a belkî a herî balkî ji dîrokê de pêwendiya Kurdan û Misriyan di serdema Eyûbiyan de bû. Ji xwe yanî yanî her kes dizane û em jî dizanin dewleta Eyûbî Bengeha wêna em bêjin Selahedîn Eyûbî ave kir. Selahedîn Eyûbî jî kesekî Kurd e yanî em bêjin em nebêjin tarîx çi çi dibêje gelê din çi dibêjin avaya yani tişkî emrekî em yanî em bêjin wek dibêjin yanî sabit e yanî. Selahedîn dema ku hat bi rastî jî wextê dewleta Eyûbî hat esandin Selahedîn îtîmadek mezin li ser Kurd li ser Kurda kir. Yanî di demekê de em bêjin leşkerê ê ê Kurdî di hundirê dewleta Eyûb cêşa Eyûbî de bû 14000 kes. Yanî cêşa Eyûbî giştik 20000 bû. 20000 bû ne zêde 20 Kurd bûn. Sêr bê Kurd bûn. Îca Kurd çilo kirin? Ji era ji xwe dibêjin ew quwat nexbê hebûn ew hêza hêza taybet hebû. Ez ê bihata me ser vê ji xwe. Hêza taybet a te ana qala wê nakir. 90 ji sedî Kurd bûn. 90 ji sedî Kurd bûn. Qiyadatê gicêş gicêş birêv dibirin ew jî Kurd bûn. Menasibê îdarî jî her wiha Kurd bûn. Yanî bi rastî jî dewleta Eyûbî ji xwe bû esasek pêwendî di navbêna Kurda û Misriya de bêtir bibe. Yanî musaharat çêbûn di Misir de yanî ana ewailên gelek gelek ewailê mezin di wir de hene Misrî anîne wana ji wana anîne bûyê musaharatên çêbûne min di wê demê de di dema Eyûbiyat de wek malûmakê wê çaxê digot 100,000 Kurd li Misir bû. Du çaxê de. Dema Eyûbiyat berî qirnekî. Çawa qirnek? Berî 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 yani çend qirna berî 350 salî yani wê çaxê de ahdê hikûmeta yani dewleta Eyûbî de sed nêzî 100,000 Kurd hebû. 100,000 Kurd ana derbî Derbî. Ji wê dîrokê ve tu serjimêrî ke mirov jê re çê bike û derbî hevdu bike. Derbî hevdu bike yani ana dibêjin dibê 2 milyon Kurd di Misir de yê ê min guman li cem çê dibin. Ji ber ku ev reqemekî ne heqîqî ye. Kurdên Misir piraniyê wan heftê sedî li wir man. Piştî dewleta Eyûbî ket jî li wir man. Ji ber ku yanî ketin heyata em bêjin heyata medenî de, heyata siyasî, heyata seqafî, heta heyata dînî, heyata siyasî a Misir de. Yanî rolek mezin lîstin. Yanî em em giş dizanin wek dewletek Misir dewletek mezin dîroka erebî de em bêjin rolek wê rolek wê îqlîmî mezin jî heye. Yanî wek dewleta Misir Kurd bi rastî jî wek bengehek û esasek ji dewleta Misirê re bûn. Yanî wextê ana em bêjin. Rola we siyasî hebû mamosta? Piştî em bêjin mayîna van hilmalbatê mezin ê Kurd di Misirê de û ev rêjeya wisa mezin di pêşeroja di paşeroja Misirî de. Musteqbelê Misirî de rola xwe lîsan di aliyê siyasî de. Zanî edebî de ji xwe weke em zanin aliyê edebî. Bêtir bêtir Kurd zanî çima çilo çêbû ana meqala Osmaniya kirin lê. Wextê dewleta Osmanî hat rûxandin bi taybet 400 salî Osmaniya vê dekê hukm kiriye. Di dimnê hukmê Osmanî de tev li got Firqê Hemîdî hebûn, xalis bûn ji Kurda û xeyala hebûn. Xeyala hebûn ji Kurda, xalis ji Kurda Lê nêzîkatiyê dewleta Esmanî jî alî Kurda di nêzîkatiyên xerab bûn, ne baş bûn. Ji ber vê yekê ma ana çima Kurd di Misir derketin? Çima Kurd di nizam Kurd derketin? Mana Kurdistanê marûf e. Hudûdê Kurdistanê marûf e. Mezopotamya de marûf e, Şerqel Ewsat de marûf e. Çima Kurd bela bûn? Mana ji sedema zilm û zor û zordariya gilwad hat kirin bûn. Yanî dewleta Esmanî rolek mezin lîst ki gelek Kurd li Misir bimînin. Wextê dewleta Esmanî jê vekişiya jî bi zorê derket ew xwe ne jê vekişiya. Bi zorê derketiya bû zilamê evî nexweş yanî recul merîd wek dibêjin. Nema karî bû tiştî kiribaya ev kurdana xwestin gir Misrê bimînin. De îca bê ewailê herî mezin di Misir de ê rola xwe lîstinê Kurd in. Yani em bêjin em karin nava geleka bêjin. Yani Ahmed Şewqî mîrê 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 helbesta Erebî Kurd. Em bêjin qareyê Qur'anê Abdulbasit Abdulsamed Ewwel muqri Abbas Mahmud el-Aqad Abbas Mahmud el-Aqad wek wek nivîskar wek yani mirov karî bi ebqerîk ji ebaqirê Misrê derket yani. Duriya Ewnî em bêjin em bêjin Mahmud el-Milêcî ê Misil yani gelek gelek em karin nava gelek a bêjin. Sadan e nayên gotin yani wek hiwarekî ana wek civînek wilo mesela hiwarekî televizyonî de em nikarin kişa bêjin bes Bi rastî jî Kurda rolek gelekî mezin lîstin. Çima? Çima ev rola mezin lîstin? Ne ana meqala dewleta Osmanî kir. Text û zordarî gelek li li Misir ha mişek ji azadiyê dîtin. Hikûmeta pejirandin hebû ji aliyê tenwîr tenwîr li cem Misirê hebû. Yani min e ana meqala Ehdê Eyyûbiya kir mana Ehdê Memalîka jî pêv girêdayî bû. Memalîk jî wextê hatin nefsa Kurdan nefsa wê rolê lîstin. Esasek bû ji cêşa Memalîka. Heta ku Memalîk ketin jî piştî Memalîka jî te dî Ehmed Elî Başa û êd û êd û êd û hatin jî Kurda rolek mezin lîstin. Yani heta wan dibe Ehmed Elî Başa jî Kurd. Yani rola xwe Kurda ji bîr nekir. Kurd yani li kî dekê bin ji dil û can dişolin. Ji dil û can ja tewge piçkek azadî bigê wana yani wek xwe hesibandin wek Misrî. Wan kesê wê wextê diman xwe hesibandin eyn wek kesên Misrî yani di warê seqafî de, di warê îctîmaî de, di warê em bêjin dînî de Mihemed Ebde, Mihemed Ebde alimkî dînî yani te ana pirtûkê wî nabixwînê tê matmayî bimîne. û insanekî mu'tedil yani dîndar û mu'tedil. Yê gelek dîndar û mu'tedil dernakevin. Dîndar bi ya ya wê xerab bi ya wê Yani wê îtîdalê de Mihemed Ebda wek îtîdalek li Misir bela kir û xelkê bi awî dikir. Bi rastî jî di wextê xwe de rolek mezin lîst di jiyana dînî a Misirî de. Her wiha wek me got di warê seqafî, di warê çandî, di warê huner de Kurda bi rastî jî rolek mezin lîst. Mamosta ev ev dîrok wisa dibê dibû bingeh ji qiyada Misirî bê serkirdeya Misirî ku serdema ji nûjen de em bêjin ew nuxba seqafî misin Bedirxanî dema ku çûn Misirê û kovara Kurdistan derxistin wisa hebû ji bandor li hev hebû. Ew dî wek wek şaristanî wek dîrok û paşê em bibêjin pejirandina wan ji Kurdan re. Wextê hikûmeta Misirî bi rastî jî Kurd nedîtana wek gelekî pêşketî ev pêwendî wan ar çênedikir. Wextê Miqdad Midhet Bedirxan wextê rojnama Kurdistan derxist 1898 yani wextê ew azadî li deverê dîtibayî derxista. Bes Misriya rê dayê û xwe isbat kir ji Misriya rê. Aîla Bedirxanî bi şekil am em dibêjin bi rastî jî rolek mezin di Misir de û di pêşketina gelê Kurd lîstin yanî. Em bêjin ji alî ziman de ji alî siyasetê de ji alî Pê kîjan warî rolek Bedirxaniya tê di xuyayê. Ji xwe berê jî berê jî rola wek siya wek siyaseta Misrî em bêjin yanî di wê wextê de yanî piştî piştî herba alimê a duwa xelas bû. Ji xwe em bêjin yanî çîrokek di ahdê Cemal Abdinasir de hebû yanî çîroka mesela îzae yanî. Îzaak di 57 de 1957 de ji Kurdar li Qahîra çêbû. Sefîrê Tirkî îtirad qediman. Ya Abdinasir gomana hûn dibêjin Kurd li cem me tune ne. Çima hûn xwe aciz dikin yanî. Ji vê îcayê çima hûn aciz in. Yanî ew jî dewrek tê lîstin. Her wiha gelê ji sefîrê Tirkî xwestibû gotibû pelikekê eva Mam Celal dibêjin belkî di çîka xwe de gotibû. Gotibû pelikê ji min re îmze bike Kurd li Tirkiyê tune. Ya Kurd li Tirkiye hene ez ê îzahê bigirim. Ez ê îzahê bigirim rast e. Her wiha piştî wê nav salekê piştî îzahê salekê 58 1958 istiqbala Mele Mustafayê Berzanî kir. Yani ana di nerîna min de ez dibê Abdinasir li gor xelk Ez dibêjim di wê hingê de dema ku pêşwaziya Serokê Şoreşa Kurdistanê Mela Mustafa Barzanî kir, ez dibêjim yanî Misriyan wek daxwazeke wa hebû, helwesteke wa hebû ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî li Iraqê. Ev jî ez dibêjim birkê hebû. Ê rast rast e ji xwe mane wextê ge te dî şoreşê dest pê kir. Ê terefê şoreşê terefê din kî ye? Terefê dewletek Ereb e. Ereb e rast. Dewletek Ereb e, Misir wê çilo rola xwe bilîze? Wê her dua bixwaze bigîne hevdu. Yani şandin du Mela Mustafayê Berzanî. Hinga li Rûsa bû ji xwe hinga li Rûsya bû. Şandin du pê rûniştin yani ew Misir em bêjin dewletek musalim e. Dewletek musalim bi rastî jî musalim e. Rola her rola wê ne heye û her wiha yani Misir Naxwaze ki şer di mintîqê derkeve, xeterek li ser wicûda wê jî çêdibe, li ser emnê wê nî qewmî jî çêdibe. Ji xwe yanî Îsraîl yanî mesela Îsraîl jî divê pêwendiyê Misir û dewletê Ereba bi van deverê dir xurt bin. Yanî Misir bi rengekî nerm gelekî nerm nêzîkî Kurda dibû dixwest ki mesela Kurdî bê çareserkirin siyasî ye. Dixwestin di riya guftugoyan, di riya hiwarê de mesela Kurdî safî bibe. Bi taybet wek me got yanî di dewletê Ereba yanî Kurd lê hene û Kurd mafê xwe dixwazin. Sûrî û Iraq. Yanî Misir xwest gi dewrekê bilîzê ki siyasî em bigin hevdû bes yanî esasê wêna gi perçebûn tune be. Misir tim dihawilan gi perçebûn tune be. Mamoste te gezî ser vê gotina tenê wilo Gotina ez bêjim berteka serokê Misrî Sîsî berî berî demekê çêbû dema kesek Kurd pirsê jê dike dibêje dibe ku Kurd li Iraqê û Sûriyê û Tirkiyê û Îranê dibêje yanî. Wext dema ku yekî wisa serokekî dewleteke Erebî û bi taybet Misir wisa dibêje wek lêmekurînekê wek îtîrafekê bi qediya Kurdiyê li du welatê Erebe û divê çareser bibe Divê gerek Kurd bikin heqê xwe lê aştiyane. He, erê. Yani bine yani em em bên ana ji wextê Cumhuriya Misir esisî heta yani ji adê Eyyubiya de em em pê tên. Belê rast. Yani adê Eyyubiya. Ji adê Fir'uniya û pişta Eyyubiya. Ji adê Fir'uniya de. Em bêjin mesela Kurdî. Mesela Kurdî çawa hukm li Misir kirin. Mane dewleta Eyyubî em îtibar dikin dewleta Kurd e. Ne wilo Ji ber ku pêşkêşê wêna, rêzdarê wêna, serokê wêna Kurd e. Wextê Kurd di mefasilê dewletê digişî xweberdan mana tu Kurd muessesê vê dewleta Eyyûbîn û Kurd Heta hinek hinek îtîbar kirin dewla Kurdî ye. Rolek welatê Kurda bû di zemanê Eyyûbiya de. Yani behsîna min dîtiye behsîna heta Ereb jî gotine bi rastî min navê ji bîr gotiye dewleta Eyyûbî dewleta Kurdî bû. Bi rastî jî bi rastî tu bê heqîqetê û tu bê xalê wêna ji hevdû derxi bi rastî jî eyn wilo yî. Eyn wilo bû. Li bin sîwana îslamî de bû. Li bin sîwana îslamî de bû îşkalî tune yî bes ema rêveberî kurdî bû yanî. Em ji wê çaxê dipê dibên heta roja îro hikamê Misir ti carî li dijî Kurdan nesekinî. Û li dijî daxwaza Kurdan nesekinîne. Û li dijî xwesteka Kurdan nesekinîne. Û li dijî mafê Kurdan nesekinîne. Yani ana gelek dibêjin dibe wela ahdê şofînî û ahdê nizam çi û ihsa di ahdê Abdinasir derket û nizam çi. Dibêje ev tarîb ma tarîb Cemal Abdinasir anî. Dibê Abdinasir anî tişkî vê û Abdinasir bevdûr tune. Yani heta ge ana ispatatin hene pîreka pîreka Abdinasir bi xwe Kurd e. Ji Kurdê Başûrê Kurdistanê. Ji Kurdê Başûrê Kurdistanê yani. Yani elaqatên xweş navêna baş ma vê dawiyê mane Celal Talabanî jî çû Misir. İstiqbala wî jî kirin. Rast. O bi wî jî rûniştin. Yani wek mesela ana te got mesela Sîsî bi rastî jî Sîsî serokekî musalim e. Yani di mesela qediya Kurdî de rolekî heta Ez bêjim birkî serokê Erebê ê yekem e piştî. Ê yekem e ku wilo dibêje. Berî piştî piştî Qezafî ya şo Qezafî. Heta Misir gite vegere jî destpêka destpêka a a banga aştiyê a a Serok Abdullah Ocalan wextê ge derxist Misir ji wan dewletê ge muwafiqan li ser ve merhela aştiyê û merhela herb û sîraê bê înha kirin. Misir ji wa dewleta bû muwafiq bû li ser li ser yanî heta me me bi xwe me hîwarin bi rewşenbîrin mezin re ê Misirî çêkirin milêcî û mamilêcî wan û Faîd rehma Xwedê lê be yanî rolek mezin wek azadî ji me re dûrê neşir em bêjin nedewat hîwarat gelek jî li ser qediya Kurdî bi taybet hat nîqaşkirin li Misir heta roja îro jî wilo. Heta roja îro jî ev eleqatana berdewam ye. Belê mamoste ji xwe ez bêjim belkî kongirin bi xwe bi taybet jî çêbûn. Ew mu'temer li Qahîra çêbû. Yani ev dibêjin dibê heta nefsa wê mu'temerê Qahîra ku ku çêbû li ser Kurda got di wir bi xwe de. Kongerekî dî çêkirin û yanî wek wek serkirdeya Misrî ji wan re rê vekir ku çê bikin. Û ji birî em bibêjin heta nûnerê Rêveberiya Xweser li wir hebû wek piştgirîk ji Kurdan re heye ji doza Kurdan re. Her heye yanî bine ana em bêjin wek hikûmeta Misrî ana çilo nêzîkatiye Kurda dibe mesela. Di ehdasê vê de wê dibin 14 sal mesela ehdasê Sûrî de bi rastî ji mewaqifê hikûmeta Misrî mewaqifin baş bûn. Hikûmeta Misrî ana bêtir dama Kurda dike çima? Em bêjin hikûmeta Misrî bi rastî ev heqîqetek e nedixwest ki hikûmeta Beşar Esed bê rûxandin. Wextê ev ê tundiraw hatin ser hukm. Colanî hat ser hukm Ixwan Muslimîn û Colanî nefsa menbe'î. Ê Misrî naxwazin heta roja îro jî baykûtkirin li ser Colanî heye li Misir. Tevlê ku Misir naxwaze xwe ji mijarê dûr bixîne, ji ber ku Misir xwe ana ji mesela Sûrî dûr bixîne, wê bimînî ji dervê. Mesela peymanek navdewletî heye. Wê bimînî jî wê bimînî ji dervê rola wê na dindirê Sûrî de. Û Misir dixwaze rolekê dindirê Sûrî dibilîze. Ji ber vê yekê Hikûmeta hikûmeta Misrî heta roja îro jî dama Kurda dike. Dama hiqûqê Kurda dike. Yew ku me got yanî esasê wêna ne perçebûn. Perçebûn tune bi wekî din dixwaze ki dewletek demokratî be, dixwaze ki dewletek teedudî be, dixwaze ki la merkezî be, dixwaze ki hiqûqê Kurda û hemû pêkhatiye dibe. Berova jî Siûdî û Îmarat û Qatar. Vana qala vana ji mir nek evana evana însanên mesleha xwe digerin bes. Heta roja îro jî Emîrê Qetar û hek Siûdiyê be kê be dama hikûmeta Colanî dikin tevlî ku li ser qaîma Irhabê bû Irhaba Dwelî bû ewel dewletek wafiqandin Colanî her cem wana dewletê Xelîc bûn yanî yanî Misir xet rec eşxwer hişt حتى roja îro ji xet rec eşxwer naxwaze gêlîqakê bi Colanî re bike mesela ew ziyara vê dawiya a Şêbanî xalin Misriya xalin bi seraha jî xwestin yanî jêr gotin got yek do sê Got a ewil hiqûqê pêkhatiya tê bide wana. Dewleta Sûrî divê dewletekî demokratî be. Kes behsa vêna nake. Dewlet kes behsa vêna nake me behs bikin. Divê dewletekî demokratî be. Divê mafê gela bigê wan. Welew ku binav jî nekir mafê gela wextê qala mafê gela dike Kurd qewmiya duyemîn Sûrî de ev mefrûx jê yanî. Yani min ana bên ser başûrê Kurdistanê jî wextê federalî çêbû Misir ji wa dewletek muwafeqe kir ser federalî. Ku bera şer bisekine, bera qeherb tune be, bera şer tune be, bera alozî tune be, bera Kurd jî wek xeyrî xwe yanî bikin mafê xwe. A din ku divê mesela tundrawiyê ji holê rabe. Yani em û we em nagên hev wextê ku tundrawî hebe, wextê ku hûn nêzîkatiye mesela irhabê hûn dema irhabê bikin ji xwe qet û qet em nêzîkî we nabin yanî. Û yanî xet reca hikûmeta Misirî tim ji xwe dihêle. Ê heta ana jî wek îşaret îstifam ser hikûmeta Colanî hene. Yani mumkin hikûmeta Colanî sibe here, me ro nizanî. Mumkin bimîne, mumkin nemîne. Bes ema siyaseta Misir di derbarê Sûrî de û di derbarê Iraqê de bi taybet her du dewletê ge ge Kurd lê hene siyasetek wadih û xuyayî yanî. Min ana Misir yani dixwaze Hemahengiyê û tifaqiyeke bi Kurdan çêkir çima? Sebeb esbabin hene. Yani sebeba sereke dewletê iqlîmî dixwazin ki hesata wan di Sûriyê û di Iraqê dû nizam bi taybet dewleta Tirkî. Berê dewleta Îranê ev ev rol dilîst. Ana bû dewleta Tirkî. Ê Misir naxwaze ki hebla Ereba wek dewletek mezin di alemê de. Bi rastî ana ev pirsek tê xwe berzî holê dike. Ka te roja îro rola Misirî wisa wek rola Tirka Weke rola Îsraîl, weke rola Siûdiyê, weke ya Îmarat di hundirê Sûriyê de wisa berz nebûye. Yani em bibêjin rola xwe neleyzandiye. Sedem çi ye? Min e esbabê wêna bêtir esbab muteelliq bi dewletê Erebî re. Dewletê Erebî wextê ana Siûdiye û Misir, Siûdiye û Îmarat ev ê sereke ne. Wextê ku rola xwe bi Misir re bilîzin wê wek bêjin tawlê ji bin dest ji bin Tirka bikişînin. Bes Tirk pêwendiyê xwe bi xeyrî xwe çê dike. Tirk diriya Amerîka û diriya ma ana Ahmed Şer'a çilo ha ser hukm. Ma na muwafeqak duelî çêbû Ahmed Şer'a anî navî çi Ahmed Şer'a anî ser hukm. Ev jî min e Misir kar rola xwe bilîze. Bes Ereb dewletê Erebiyê Ereb pîs in. Siyasat. Yani fişarek li Misirê dike wisa. Fişarek li Misirê dike, naxwaze Misir bi rolekê bilîze, naxwaze Misir tedexulata Sûrî dibike, dixwaze ge ew rola xwe bilîzin, naxwaze mesela xwe mane dewletê Erebî tu bêjî tu nebêjî. Mesele jî hemû madî ye pere ne. Mesele madî jî madî dama Misir nakin. Yani ana wextê Îmarat Siûdiyê dama Misir madî bikin û siyasî bikin wê Misir dora xwe bilîzî a her kesî bêtir. Yani bera fêdata fêdata li dewletek Erebî be. Çêtir ke tu perê xwe bavêjî bidî Tirkî û bidî çeta û bidî vir û vir û vir û tu perê xwe bela bike. Yani rola dewletê Ereba bi rastî gil canibê Misir nasekinin yani meşakil nabêne weten. Meşakil nabêne Ereba Misir de heye. Meselê oldarî, meselê Meselê oldarî, mesela mesela serekeş xwe, mesela tundrawî û mesela xwan Müslümîna yani. Yani ana li Qeter çiqa xwan Müslümîne ne. Mana Misir. Navenda wa ye navenda. Misir dikin nake. Dibê van kesa yaxî ne teslîmê bike. Dibê berra wat Qeter berra wan hat. Mana pirsgirêk mezin ava ye. Kanu fêda fêda Qeter ji wa ye. Fêda Qeter ji wa ye. Fêda Qeter. Min ana yani ana tu fêdê û ne fêdê bide ber hevdû belkî Qeter bêtir dixesire. Qeter emwalek dide xwan Müslümîna û dide Tirka ji bo xatirê van van meşakila bihêle. Yani bi milyarê dolara tasrif dike ji bo giva meşakila bihêle di mentiqê de. Yani Qatar çi fêde jê kirî? Qatar belkî siyasetek dewlê dilî. Ana ana e nizanim ana belkî ana rola belkî ana Amerîka bi xwe Amerîka bi xwe naxwaze ku Misir wek dewletek mezin li kêleka Îsraîl xwedî rol bê. Heye ev jî heye. Ev jî heye mana ana mesela insanek di malê de sê zarokê henî yek ji wana gelkî delalî ye. Yek ji wana gelkî delalî naxwaze rola wî nê delalî bide vanê din. Îsraîl dewletek midelelî yanî Îsraîl rola wê na em bêjin em nebêjin di mentiqê de heye Îsraîl siyaseta da tîne Îsraîl iqtisadiyan xurt e Îsraîl rola wê di Amerîka de heye Îsraîl siyasatê duwelî em bên karin dimeşîne li gor mesalihê xwe li gor berjewendiyê xwe. Yanî bi rastî jî ev jî tê heye tê heye yanî naxwaze meselen dewletek wek Misir Adê diskana wê pir iqtisadkî wênê xurt çê bibe, silahê wênê xurt çê bibe, rolek mezin mentiqeyê bilîze, belkî xeter bi ser Amerîka û Îsraîl jî. Û ser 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 dixubiya Îsraîl e. He. Belkî xeter bi ser. Yani belkî ana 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 ew ew bi xwe ditirsin ku rojekî roja roja Misir cardî vegerê ew rola berê dema Cemal Abdel Nasser de ku serkerdeya yani bêjin serkêşiya Ereba dikir. Belkî ev ev metirsiya hanekî dihêle ku Îsraîl û Amerîka û dewletê Erebî Wek Siûdiyê û Qeter got bîn ku ev dewr rola yê lawaz bê. Ji xwe ji xwe ma Misir dixwaze vê dewrê bilîze. Misir dixwaze vê rolê bilîze û dixwaze ku xwe vegerîn wek dewletek yekemîn di beledê Ereba de bes Ereb bi xwe nahêlin. Ereb jî wek me got ana siyasatin li ser wan tên ferzkirin. Yani Amerîka û Îsraîl. Ana mesela Amerîka na na mesela Îranî. Yani çi dikirin ji Ereba bê? Digot bine tu biştexil Îran heye. Tu niza çilo bike Îran heye. Tu niza çilo bike Îran heye. Yani Amerîka û Îsraîl bi rastî jî naxwazin rola ti kesî de di mentiqê de ji rola we pê ve. Belkî rol însanê te behsa te behsa şerê Îranê wele wele hinkî biçikê em dûrî mijara xwe jî ketin lê hema em ê weke roniyekê bavêjin ser. Ana destpêka şerê Îranê û Amerîka û Îsraîl dijî Îranê geleka wek tekohna danîn wek hêvî wilo danîn ku Îran xelas çû û ji hev keve û wisa çêbê wisa çêbê. Bes piştî şer bi dawî bû xuya bû ev nerîn hemî têk çûn. Mamoste. Bi rastî pirsa min ew e. Amerîka bi rastî jî dixwaze bingeha dewleta Îranî biherifêne yan tenê jî dixwaze wilo baskê biquzêne weke dibêje baskokirî bibê mînê Îran. Bi rastî yanî sualek muhim bi rastî. Wek te got yanî ey Amerîka dixwaze ku muxalefata bihêle. Min e qiyadata sefa yekê û sefa duwa û sefa siya nîvê wan kuşt. Bes qiyadatên dihiştin. Dorakê di dewletê eqaidî de dewletê eqaidî zû mejîn hayê guhertin. Îranî dibêjin dibe Amerîka şeytan ekber. Newleyî. Wê çilo şerê şeytan ekber bikin? Bi tevahî ji binî de radibî ji bengehê de. Îdeolojiya ye. Belkî xwestin ji Kurda meselen şerekî ser erdê bik cayê serekê bes ema qiniyatî bi va dewletê wilo nayê. Yani mumkin e ku Kurd têketana şerekî de û îbade bibana. Kurda bi aqilî kir wextê ku bi Amerîka nekir bi aqilî kir. Ji ber ku her kes li gor berjewendiyê xwe dikir. Dibê Tirk li van gotin madem ki Amerîka wê rolê dide Tirka Kurda Tirkan weke îaz dana Trump ino em qebûl nakin. Hey hey jî dibêjin. Hinek dibêjin Kurda bi xwe gotiye em şer nakin bê demanat. Ji xwe ji xwe yanî ana ştexaliya her panc pênc partiye Kurdî bûn yek tedî berî şer berî şer bûn yek ew ji ser esasê wê şer çêbe. Yanî zanî bûn şer çêbibe. Û Amerîka ji xwe tîbînî dabû wana gotibûn haya ji we hebe li ser hevdû bin û wê şer çêbe. Zanî bûn wê şer çêbe berî me pê hesiyan wê şer çêbibe. A ji ber vê yekê Kurda bi rastî qerara wan qerarek hekîm bû. Ji xwe yanî întilaq bûn ji Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê çi bi serê Kurda çi bi serê Kurda hat kirin. Wextê ev tiştana bi serê Kurdan ma Kurd nebe aqilin li vê derecê herin têkevin şerekî de ne mehsûm nû şerekî ne mehsûm e ewelen û tu nizanî di pêşeroja wê çi ye tu nizanî wê kengî xilas be û tu nizanî wê wê ehdafê te jê çi bin tê tê pêk bîne ehdafê xwe ya tu pêk nayne û tu nizanî demanat wê hebin demanat tune ne demanatê piştegaliyê vala ne demanat ne li ser pelkê be û tewqiya be û Umem Mutehide hê ne hazir be ew demanata giş vala ne yani ana Etîfaqîya di navbêna di navbêna me û hikûmeta Şamê jî çêdibe. Yanî were ji wek pirsikê wilo hat serê min min ji camêrkî kir camêrkî di rêveberiyê de ye. Min got teyîb çima demana tune? Çi deminî li gev îtîfaqîya li serî? Ê got wela em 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 daminê wênin hikûmeta Şamê daminê wênin. Yani bi rastî ez bi vê cewaba han qane nebûm. Ê birkî birkî damin dewletê iqlîmî ne esasen muxatat dewlî ye yanî. Bi xwe Îran dewlî ye. Yani em nerîna min de nerîna min de li gor li gor em rewşê çopînin ez dibêjim melefê Sûrî wê têxin destê Fransa de ketiye destê Fransa de. Yani Fransa wê bi rolekê bilîze. Ana Tirk xwe li erdê dixwe vir diwê de wê dewra Tirkî yani kesek kesek qebûl nake. Talema İsraîl rola Tirkî Sûrî qebûl nake rola Tirkî wê here. Wê ne bi carekê here bi carekê nare bes ema wê kêm bibe. Ji ber ku her kes li mesalehê xwe digere. Li Îranê xistin û berra Îranê Sûrî da neke Tirkî bên têx şûna wî de. Qebûl nakin. Yani İsraîl bi xwe qebûl nakin. Yani dibe salek, du sal, sê sal ev hikûmeta Colanî meselen gi bimîne, gima. Belê. Gi bimîne wê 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 dewra pêşerojê çi be? Wê êrişî İsraîl bike, êrişî me nake, wê bi xeter ser me ne bi xeter. Ne İsraîl ji ana de kelema datîne û xwe ji va tişta xilas dike ji bo ku sibe nebin kelem di pêşeroja wê de yani. Mamoste niha wek em bibêjin Misr. Yani em bibêjin ana ana bi rastî cara mirov dimîne heyirî lo. Yani ana Kurd ji bo çi bi şêwazekî eşkera bi şêwazekî yani bibêjin gereke pêwend pêwendî wisa asê hebane lo. Yani ana heta roja îro serkirdeyên Kurda wisa ti giraniyê nadin pêwendiya bi dewleta Misrê ji bo çi? Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li vê derê Yani ew ew nabînim ku Kurd wisa giranîkê dine pêwendiya wan bi Misrê ye. Serdema çi ye? Ev jî ne ji kê qelsibûneke ji Kurda ye. Yani bine em tim dibêjin em siyaseta me siyaseta wek siyaseta Kurdî ye am em dibêjin siyasetek nexurt. Siyasetek faşil e mesela em ca gelek cara wilo dibêjin. Yani qelsbûn diplomasiya Kurdî de heye. A qelsbûn diplomasiyê de heye qelsbûnek qelsbûnek qelsbûn e. Em çilo dikin siyasetê em çilo dimarisîn. Em wek Kurd em siyasetê çilo dimarisîn. Em pêşerojê nafikirin. Ha me sibe me çi bikin. Wala va filan kes wilo kirî belkî wilo bibe. Na çima stratejiyata danayîn. Stratejiyatê siyasetê ana bi nisbê ji Kurdarê Gi bixwazin bi rastî jî mafê xwe bigên mafê xwe di Sûrî de di çar çar perçe Kurdistanê de be gerek pêwendiya xwe xurt bikin bi dewletê ê muhtedil. Mesela an alaqetê pêwendiya Başûrê Kurdistanê bi Urdun re xurt in. Gelekî xurt in. Bi Urdun re alaqeta we gelekî xurt. Bi Îmarat re baş in. Çima va a çima va alaqeta Misir ve nakin û Misir mufetehtir ser wê wana. Ê min nerîna min. Dîrokê ve ji alî şaristanî ve Mijar kiş iqtisadî. Em giraniyê din iqtisadim nadin siyasê. Wextê te giranî da iqtisad te beşê siyasê kuşt. Ê na çima ez hemangiyê xwe û elaqatê xwe nî siyasî xurta kim. Min asasê hemû tiştî siyasî. Asasê iqtisad siyasê ya asasê ticaret asasê hemû asasê mala te îdara mala xwe bike siyaset e. Ti siyasiyên xurt be, dikaribe rolek siyasî bilîze Tê di van mijarê dijî tê tê mijarê dijî tê tê wê derî vebin. Çima da em nabêjin teweccuhek weke fişarek Tirkiye heye ser vê yekê. Fişarek Tirkiye heye bes. Tirkiye no fişarê li ser Herêma Kurdistanê deyîn ku divê pêwendiyê te Misra Misriyê te. Ê wela ez min e yanî wextê ku me re elaqata çêke na yanî ez dibêjim wê Tirkiye nikaribe ma heta dexlê hemî tiştî bike û amir nayê bi hemî tiştî na. Zane ana alim tê guhertin. Ma ana Tirkiye ji xwe nebitirse. Do Erdogan çi got? Tasrîha Erdoganî do a herî a herî ne. Got çi? Got mesela İsraîl û şerê Îranê xuyayê wê xeterê ser me jî bişekilîne. Berê wêna berê wêna destpêka şerê Îranê Netanyahu got çi? Got ber hayê Tirkî jê hebe gelkî bi xwe nelîze dora wê jî hatî. Yani bine wextê tu muqaranakê çêke bi rastî jî mero mero dibêjim yani şerê Îranê belkî xelas bû mumkun e Tirkî têkev dorê de. Mumkun e Tirkiye têkeve dorê de. Tirkiye jî ana Trump him bi him dixwaze ge ke hilfê NATO ji hev xe. Ji hev xe. Got jî. Yani weka wek Yani yani hefekî dî çêk yani. Ha yani got got em got alîkariya me nekirî di vê herbê de em jî nem alîkariya kesî ji we dikin û çi dikin ji xwe re bikin. Ya va eva destpêka heriftina Tirkiyê. Ha wê Tirkî biherife wextê Tirkî. Wexta wexta ne tu nimênê Tirkî wê. Hato her Tirkî çû Tirkî ji hindir dixerabey. Ji hindir dixerabey çi qasî dibêjin dibê em nizam nisbet. Mamosta ev ev nazariya hanekî nebî wisa belkî ne gelekî emelî bî waqî bî. Ana NATO çû bes Sînî ji bîr neke, Rûsa ji bîr neke, Pakistan, Hind ev dewletê mezin ne Koriya ev dewletê mezin ev weka dibêjî nimûr li Asyewî dibêjin wanekî ev yani bi rastî pêş dikevin. Ana wexta ku Amerîka vî hilfê xirakê ma tu bî Tirk wê li wê li erdê bimînî. Wê xwe bigihîne Rûsa. Yani ev jî heye. Bine. Yani asasê elaqata û tehalufata bengeh jê re yî. Tirkiye ev çend sal NATO de yî. Elaqatên iqtisadî, elaqatên iqtisadî, ticarî, eskerî mehdûd wê çêkin pê re Tirka re. Ji ber ku Tirkiye asasê wê na NATO yî belkî yani ez wekî yaban mesela ez bêjim xeyo ez ne muqtenem bi te. Tê ji mecbûrî hatî cem e. Wê şurûtê xwe sefer bikin yek do sê. Tê wilo bike xeyo. Tê şertî bid mentiqê de. Em ê alîkare de tê şertî bid mentiqê. Tê dijî Amerîka bisekin. Ma Tirkî kayî dijî Amerîka bisekin. Nikare. Yani ev jî tê li gor tehalufata li gor tiştêkî çê dibe. Yani mumkin e ana gisîn alaqatê dewleta bi hevdûr hene. Yani yek jekê zêdetir hemahengî heye û tehaluf heye. Tehalufa resmî di navbeyna Tirkî tu dewleta çênabe. Ji ber ku Tirkî dewletek bi rastî jî dewletek tewessuhî ye, dixwaze dewletek îstîmarî ye, heta ana dibê Helebê û dibê Mûsil û dibê nizam ku dibê nizam ku û dibê Împeratoriya Esmanî a min e ez ê ez ê vegerîn. Ma qey wê xelk bihêlin ke Împeratoriya Esmanî ji nêv divegere. Wê xelk bihêlin xelk nahêlin. Dewleta Tirk wek mesela mesela Kurdî heyî dibê ji dêrê jî ma û ji cemiyê jî ma. Ez tirsim Tirkî li wê ortê bimîne. Wextê ku Tirkiye li wê ortê ma, NATO çû, ev ê dijî pêwendiyê wilo mezin pêr çê nekin. Yanî ez dibêjim wê xelelek di hundirê Tirkiyê çê bibe. Tirkiye ana mecbûr e, mecbûr e emeliya aştiyê a ge a ge bi Kurda re dayî destpêkirin mecbûr binecihîne bi ser xîne. Ne necihîne vê emeliyê. Bandora yê neerênî wê ser doza Kurdî tune bî. Madem kî Tirk mecbûr e bi şêwazê xwe Proseya aştiyê bê serî bi şêwazê xwe û bi li gor fikra xwe ramanê xwe. Ev bandorê ser doza kurdî kêşeya kurdî nake. Çawa bandorê nake? Ma yanî destpêka wextêkê wextêkê banga serokatî derket şer li vir sekinî li cem sekinî. Bang li wir derket şer li vir sekinî. Rol li başûrê li Bakurê Kurdistanê kir, li Başûrê Kurdistanê kir, Rojhilatê Kurdistanê kir û bêtir bi taybet li Rojavayê Kurdistanê kir. Bandorek Wextê ev ev emeliya aştî her serî bandorek erênî wê bike. Li ne ser Kurda tenê. Wê alozî di mintiqê bi şekil am xelas bin. Wextê ana em bêjin qediya Kurdî qediya esasî ye. Çareserkirin jêr divê newroyî. Wextê ev qediya esasî di mintiqê di çareserkirin jêr bêr kirin. Çareserî jêr bê dîtin. Wê ew dayê mintiqê neyên xeyran. Halî baş bûnê. Em nerîneke dî lê mêzekin. Ana dema ku Tirk dixwazin Pirsa kurdî çareser bikin û kurd bin li aliyê xwe û pêwendî navbera kurda û tirka de çê bê. Ev heye ne li ser hesabê Îsraîl bê. Ev heye wê yanî meselen bibêjin bingeha tirkan wê qewîntir bibê. Mana tu bêjin Îsraîl hewldanê wê ji bo heriftina dewleta tirkî ya ji bo xirakirina dewleta tirkî wê têk here. Dema ku milet û gel û hemî yek bê di hundiriyê Tirkiyê de wê bê dewleteke bihêz. Em û Tirk ti car nabin yek. Em Kurd in ew Tirk in. Hiqûqê me divê hebin. Hiqûqê me çilo bên? Yani dewletek la merkezî, dewletek demokratî, ma em divê demokratî, demokratî, demokratî. Ev aya wê li ser pêwendiyê Tirka û Îsraîliya wê tu pêwendî yani Kurd nakevin herbê Îsraîl de. Bi xwedê di nav cêşa Tirkî jî de bin. Feyleqê wana başqe bin jî bê her şerê Îsraîl bi Kurd şerê Îsraîl nakin. Cara jî Kurd li ser ragihandî tê yani gelê gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê rabûye ji bo Qudisê û Na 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 mesela ev çend misilman ke evê xwediye ku ma dev ji şêxin ew halî dev ji wana berd îşê me ji wilo tune ye ev ne mijara me bes ew xwediye ku ma û ew vê şiarata bilind giş derew ma şiaratê Erdogan giş ne derew. Belê. Şiarata bilind dikiş bo Qudsê û di wê dekê re ticaretê bi milyarê dolarata çîn Îsraîl. Yani alem nema yani Xelk xelk di riya vê telîfonê re, di riya telîfonê re, di riya wesailê tewasul îctîmaî de alem fehma mû alem hemû tiştî zanin. Nema kes kare derewal bike, derewal. Çima hîn hîn Erdogan yani ana bi rastî jî miletê Ereb. Dibînin Erdogan wek mirovekî piştgirê Kurd Ereba ye û wê Qudsê rizgar bike û Dev ji wana berd. Tevî tevî ev teqeniya û malûmatê weke te got. Dev ji wana berd ev kesana ev jî yanî belkî mesleha ku meselê de hebe belkî ticaretek wan hebe. Belkî da xwelekên dawî de ana wek dewleta Misrî ana wê çawa em bibêjin pêwendî em bibêjin Kurd wê sûde ji Misriyê bigirin. Çi tê dixwestin Kurd ku ji Kurdan ku Misir bikin wek bingehekê ji xwe re pêwendiyê xurt bikin, nerîna dewleta Misirî ser pirsgirêka Kurdî wê çawa bibe dema ev pêwendî çêbibin. Em bêjin wek wek hêviyek heye bi Misran Misriyan ku rolekê bilîzin bo kêşeya Kurdî ku Kurd û serkirdeyên Kurda bêhtir pêwendî xwe pê re xurt bikin. Ana hêvî di Misir de heye. Wek me ku dewletek mu'tedil. Dewletek mu'tedil e, dîrokek bi hezarê sala di navbêna wan û Kurda de heye. Mesela dewleta Eyûbî me qal kir yanî wek bingehek esasî bû ji hukmê Eyûbiya ji Misir îtîlaq bû, merkeza wê na Qahîra bû. Yanî ji Kurda tê xwestin ana ê me ez ez Kurda tawanbar dikim. Ez Misir tawanbar nakim yanî. Ya suncê me ye. Suncê me ye. Sunc di me de ye. Em heta ana li vê dekê nebûn yek. Îca çima me eleqetê xwe bi xeyrê xwe xweş. Rastî rêveberiya xwe ser pêwendiya Misirê re. Pêwendî hene. Mekteba a mekteba îdara zatê li wir hebû. Mekteba mesedê li wir hebû. Heta roja îro eleqat xweş in yani eleqat merkez dirasat li Kurdiyê li wir heye. Karekî dike yani em li vir nikarin bikim rastî ji wî karî. Ew karekî merkezî dirasat û giş Misrî ne. Giş Misrî ne jî. Giş Misrî ne. Yani ragihandinê kar dikin, rewşenbîrin. Pênûsan e û navin. Rewşenbîrin, hiqûqî ne. Şixulekî mezin dikin li Misir de û dewleta Misirî nabe aslan ji war e. Yani divê em van tişta em istismar bikin, divê pêwendî bêtir bibin, divê eleqet navbêna me xweş bibin, divê em herin, em herin, em herin ne ew ban me kin. Mane em doza heqê xwe dikin, divê em herin cem xelkê. Yani bi rastî ana ana tê bîra me wexta encûmena Kurdî berê xwe da çûn Qeter û çûn Siûdiyê nizanim nema tê bîra min xweş. Erê. Bi aliyê kendava Erebî de çûn. Erê. Ê baş e çima te berê xwe neda Misirê? Yani bi rastî ev pirs caran tê kirin. Yani ana mero bêj belkî hinek xwe aciz bikin. Mesailê me giştik ji bo perayî. Mesailê me giş pere ne û çend dolara. Mumkin jî meclis wetanî wê wan civîn hat xwestin ji bo meclis şe'b xwe bireşîn têkevin meclis berlemanê wek şer'iyetekê bidin berlemanê qîşxibêrê Kurda be. Ev belkî ji wan hatibe xwestin. Û ez sed sedî jî ev ji wan hatî xwestin. A di dua. Biryarek ne li ser bi xwe bû. A di dua xwestin şerxê têxin navbêna her du aliyan de. Kurda de piştî mutemerê Nîsanê çêbû li Qamişlo yanî hew xelas gerek îca wefde Kurdî çêba wed bi navê Kurda çûba ew xwestin şerxê heta roja îro jî li ser vê nadişixulin. Dixwazin şerxê tê vê nagul. Ma ana tu bişînî dû meclis wetenî li halê xwe bê Şamê û tu bişînî dû PYD li halê xwe bê Şamê. Manayê çi? Manayê nake. Îca divê em ji xwe re fêm bikin. Konferansê Kurdî aleyhisselam. Em ji xwe re divê fêm bikin. Em ji xwe re divê bera me nema bê lîstin. Yani heta kengê me bê lîstin? Piştî 20 hezar şehîd û 25 hezar birîndar û û wêran kirin û talan kirin û hicret û yani em çi qasî bezê azarê me xelas nabin. Em dîs vegeriyan 2013. Erê pîlanek navdewletî heye, erê Pîlanek heye bes bera em hene bes lê em bera em nekevin wa xeletê mezin de bera xelete ne ji me be bera xelete ji xeyrî be bi xem nake. Em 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 xem nake bera xelete çê bibe. Bes ne em bi xwe wê pîlanê derxînin. Em bi xwe musaadê wê wê xeleta mezin de bikin yanî. Yani çima ez îtîraf nakim ez xeletîm yanî. Dema Kurd bine. Dema Kurd îtîrafê bi xeletê xwe bikin û bê wela em şaş çûn û em ser şaştiya xwe vegerîn û lêborîna xwe bixwazin û ji dil û can Mu'temerê Mu'temerê Qewmî Kurdî berî fetrakê a dewra xwe 24 mîn li dar xist. Yanî bera ew qeraratê ji wê mu'temerî derxin bera ser erdê pêk bînin. Yanî çi mane? Kuro yaxî bera bera ne ez ne ez. Kê bi bêrê ve beriya min bike bi şeklekî bi şeklekî bazê jêr li mêzke min jêr îbadetê bikin jêr hemdî bikin. Kê destê xwe bide me ez jêr. Dem nema kongreyê Kurdistanî gelek aliyên Kurdistanî jî hezir nebûn beşdar nebûn. Mamosta bi rastî dem bi dawî bû nizanim dixwazî gotinek dawî bêjî û xilek nîv xilek maye. Gotina dawî wela yanî bi rastî jî em nema zanin gelek tiştên em em bêjin bes ama gotina dawî bi rastî Ser pêwendiya Misir û Kurdan. Divê Kurd ji bo Misir. Misir dewletek bi rastî jî mu'tedil e û tesrîhatê Sîsî jî me dîtin û ê wezareta xariciya Misir jî me dîtin yanî. Suferayê Misir. Yani gelek iştexaliya derbarê Kurda de iştexalîn xweş dibêjin. Muntedeyatê Kurdî li wir vekirîne. Em bêjin merakizê dîrasata vekirîne. Metabi'ê Misrî li ber pirtûkê me vekirîne. Ji mer pirtûka te biînin, ji mer re deweta çê dikin. Hemû tişt ji mer dikin. Yani çima em mubaderê nakin bi rastî jî em berê xwe nadin Misir. Misir wek dewletek erebînî mezin, rolek wênî iqlîmînî mezin heye. Alem giş bi vê îtîraf dikin. Belkî dawa vexwendînek fermî dikin. Îşsî jî filan filan werin cema. Ne daî ne daî ez ê mutalebe bikim. Ez ê herim eleqatê xaricî hene. Ez ê herim cemana xwe wefde Kurdî ji Rojavayê Kurdistanê dixwaze bi wê war nîqaşê bike. Mumkun e îca wê çaxê ew wefda gi barûnê bigîn wezîrê xariciyê wezîrê xariciyê bigînî sîsî sîsî ji barûnê. Mero nizanî yanî. Mumkun e ji sifir mana her tişt sifir dibelêşe. Mumkun e ji sifir bi Misir re mero gavek baş bavêje. Rojnamevan û nivîskar Refîq Brahîm mamoste gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Ez jî spasiya we dikim û ez şukra Qenala Rojava dikim û hemû karmendê wê na û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û karê we serkeftî be înşallah. Spas mamoste. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanê din bimînin di xêr û xweşiyê de.